Silav bi vîdyoyekê li ser YouTube. Ev cara min ê herî pêşî û ya yekemîn e ku ez derdikevim ser YouTube. Ez dixwazim hûn li min guhdar kin. Di ber re ez ê wecihê xwe bi çekî çêbikim û ez ê behsa xwe bikim, gelo ez kî me, ez ji ku derê me û temenê min çend salî ye. Da wek ku dibêjê em we hevdu nas bikin. Ji ber ku ev vîdyoya min ê herî pêşî ye û ez dixwazim xwe bidim naskirin ji we re. Berî her tiştî Navê min Nesrîn e. Ez ji Rojavayê Kurdistanê me. Di beremê wecê xwe jî çêkinoke min ji wer gotî. Rojavayê Kurdistanê me, temenê min jî 29 salî ye. Kanala min î heye. Li serê û heta vê kêlîkê 134 000 Kurd, keç û xortên Kurda li ser vê rûpelê li min guhdar dikin. Û gelek jî hijmi dikin. Lê hene gelek jî hijmi jî nakin. Tu nizanî. Ne her kes divê hijmi bike. Gotin ke minî bi nav û deng heye. Ez vê niha nabêjim we. Ez ê pêşî bêjim we li ser çiqas Kurd li min guhdar dikin. Li ser TikTok jî çalakiyê hene. Dora nêzîkî hîna nebûne, nêzîkî 100,000 Kurd ji keç û xortan, ji zarok û mezinan, ji pîra û kalan li min guhdar dikin li ser TikTok. Wisa jî biborin gotinê min an helefketî ne ji ber ku cara herî yekemîn e ez vîdeo çêdikim li ser YouTubeê. Wisa jî li ser Facebookê gelek xelk li min guhdar dikin. Ev heye di mehê min min li ser Facebookê dest pê kiriye ew jî 40,000 Kurd ji hewîrdorê dinyayê li min guhdar dikin. Mebesta min çi ye? Vîdeoyê min ji bo çi ne? Mebesta min ya herî giring ez divim bi zimanê xwe yê kurdî biaxivim. Da ku ez bibim mînak ji keç û xortên me nî kurd re û ez bêjim we peyamekê ez bigihênim we zimanê xwe ji bîr nekin. Zimanê dayik û bavan ji bîr nekin. Heger zimanê me çû Kultura me jî wê herî. Zarokê me tiştekî ser me nizanin, ser kultura me nizanîbin û doza Kurda ya ku bi hezarê şehîdan li serê çûne wê bê windakirinî. Û ev em naxwazin çêbê. Ji ber vê yekê ez divim her gav bi rengê xwe li gor tiştê ku ez dizanim bi kurdî li gel we zê biaxivim Û heger pirs û tiştê we hebin, daxwaziyê we hebin li ser vîdya, em karin pevdûre jî bikin. Anha zê bêjme we, gotina min ya bi nav û deng ya ku ez pê wilo bi nav û deng bûme çi ye? Belkî gelek ji we bizanîbin jî, lê gelek ji we nizanin. Lê ka em ê bi hevdûre bêjin Ê ev çi ye? Ê ev kî ye? Ê ev çi keçika xweşikî kurd e lê lê. Ji min bêjin kî ji we berî anha ev gotin bihîstiye û kî ji we jî nebihîstiye. Gelekî kêfa min hat ku ez vê vîdyoyê daxim. Ez gelek raman jî bûm. Gelo ez vê vîdyoyê daxim, ez danexim, ez daxim, ez danexim. Lê ez bawer im Dema ku hûn vê vîdyoyê guhdar dikin yanî va min daxistiye. Ez gelek kêfxweş im jî ku ez vîdyoya daxim û ez ê gelek vîdyoyên xweş jî ji we re çêbikim hemû bi zimanê kurdî û xweşî şêrîn. Ez ê vlogga ji we re daxim yanî bêz di roja xwe de çi dikim. Ez ê ji we re gelek tiştên xweş bikim û vîdyoyên hene Di hişê min de ne ez dibim ji we re daxim yê ku ez we fêrî zimanê kurdî jî bikim. Ez bi xwe heta wek aniha ez xwe fêrî zimanê kurdî dikim. Ez gotinê xwe hemû dihilbijêrim. Çi gotina min erebî hebê yan elmanî hebê ez gotinê xwe dihilbijêrim û ez karim vîdeokê li ser vî tiştî ji we re çêkim bê ez çawa dikim, çawa ez fêrî zimanê xwe bûme. Bi rastî gotin ke lo giran e jî ku tu dibêjê ez çawa fêrî zimanê xwe bûme lê Her wisa jî em hemû rewşa me Kurda zanin bê çawa bû. Ji ber vê yekê ne xeme û ne derd e. Erê zimanê me tevlî gelek zimanên cudahî bûne lê em karin bi hilbijêrin, bêjing bikin wek ciya min dibêjî û em bi zimanê xwe gotinê paqij û zelal û kurdî em bêjin. Ev bû vîdyoya min. Ez nizanim vê zêde û sazê çi ji we re bêjim. Me we cihê xwe jî piçekî ev derman lê kirin. Ji ber ku hingî sermaye li vê derê. Ez hêvî me ku vîdyoya me bi dilê we bê. Û li vê derê min bişopînin û vîdyo ji hevalê xwe re bişênin. Bi min re alîkar bin. Da ji bo ku ez jî karîbim berdewam bikim. Wek min gotî we ev vîdyoya min ê her yekemîn e. Ku min dît we hij vîdyoyê min kirine. Ez ê gelek vîdyo ji we re daxim û her tim jî ez ê tiştê xweş jî ji we re daxim. Lê hûn jî nerînê xwe ji min re li ser vê vîdyoyê binivîsênin gelo kêfa we ji vîdyoyê YouTube re tê yan jî hûn dixwazin li ser Instagram tenê û TikTok tenê em vîdyoya çêkin. Piraniya vîdyoyên min li ser Instagramê ne lê heger ku hûn bixwazî bin ji min re di komenta de binivîsênin. Ez bi hêvî me vîdyoya min jî bi dilê we bê. Ev bû vîdyoya min. Bimên di xêr û xweşiyê de û bimênin li bendî min ku ez vîdyoyeke nû ji we re daxim. Ev bes min dixwest ez pirsek ez pirsa ji we bikim ka bê hûn çi dixwazin, ka bê kêfa we ji va vîdyoyê min re tê yan na, ez li ser YouTubeê berdewam bim jî yan na. Û bizanîbin ez keça kurdî yekemîn im ya ku min dest pê kiriye li ser Jiyana xwe rojê ku tê re derbas dibê li ser YouTube min dest pê kiriye. Nerîna xwe di komenta de ji min re binivîsênin, bimeyên di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we. Vîdyoya me jî bê filter bû. Bi xatirê we.